Dem baş xwendekarê hêjan ez mamoste Rufa Şêxê were me waneyeke nû ji waneyên felsefa Amedayî sisê. Mijara me îro ji xwe bi navê pozîtîvîzm û determinîzm. Ji xwe em ê destpêkê pozîtîvîzmê dest pê bikin. Çi ye ew nerîna dibêje zanîn tenê bi riya deyardeyan tên destxistin. Yan jî piştî bûyerek çêdibe Encama ji wê bûyerê derdikeve ew tenê zanîn e. Yanî wê tenê eynê wê zanîn dibîne. Wek me got ew nerîna dibêje zanîn tenê di riya deyardeya tê naskirin ya destxistin ya jî piştî bûyerek çêdibe encama ji wê bûyera eynê derdikeve ew tenê rastî ye. Zanîna zanistî ew zanîna rast tenê ye. Lê beramberî wê na jî ya jî wekî din Zanîna a bîrkarî û a vejeyî jî pejirîn lê lêdnare ew zanîna hanê bê navarok in. Navaroka pozîtîvîzmê a bingehîn çi go kevneşopî derbas kirî û dijî metafîzîka olê derdikeve û tiştekî nû diafirîne. Wek me got dijî kevneşopiyan derdikeve. Derdikevin. Dijî kevneşopiyan derdikevin û li dijî metafîzîkiya fîzîkiya û olê derdikeve û tiştekî nû ji min re diafirîne. Ji xwe pêşengên vî hizrê hanê kî ye? Ğost Comte. Nûnerê vî hizrê hanê ya jî kesên herî ê vî warî di kar kirî me got kî ye? Ğost Comte. Li gorî Kom dîroka mirovahiyê encama pêşketina sê qonaxên hişmendî ye. Li gorî Ğost Comte me got çi ye? Dîroka mirovahiyê encama çi? Pêşketina sê qonaxên hişmendiyê û her qonaxek ji va qonaxan ji xwe ji a berî xwe pêşketîtir in. Yanî her qonaxek ji va qonaxê ê mirov tê derbas bûyî yek ji a berî wê na xurtir û ya jî pêşketîtir in. Kont navekî lê dikî dibêje zangonên sêreweşanê û evaya vî rengê hanê tê qonaxa yekem ji xwe li cem me qonaxa Teolojîk e, qonaxa yekem a teolojîk e. Wek me got qonaxa yekem qonaxa teolojîk e, di vê qonaxa hanê de bêtirî xwe xwe dispêre olê û em karin bêjin ev rêbazê şîrovekirina yekem li cem mirovahiyê ye. Hemê deyardeyên di nava civakê de bi hêzekî ji dervî xwezayê şîrove dike. Hemî deyardeyên, hemû deyardeyên di xwezayê de di rêya çi şîrove dikin hêzekî ji dervî xwezayê. Timî şerîforkirina wana dispêre çi hêzek ji dervî xwezayê. Wek me got jî ewaya rêbazê şîrovekirina yekem cem mirovahiyê bû. Yani cara yekem xweza ew deyada hatin şîrovekirin di riya Vê teolojîkê de jî ya jî ew hêza ji dervî xwezayê. Qonaxa duyem ji xwe çi ye? Qonaxa metafîzîk e. Qonaxa duwa ji xwe wek me got a metafîzîk e. Di vê qonaxa hanê de deyardeyên xwerû lêkolîn dikin. Deyardeyên xwerû. Deyardeyên xwerû wek me got lêkolîn dikin û xwe dispêre hinek têgîna mîna giyanên misoger. Me got diyardeyan rengekî xwerû şîrove dike û xwe dispêrin hin têgînên weke giyanên ê misoger. Ji xwe Oğuz Kon felsefê di vê qonaxa hanê de dinerxîne. Felsefê di vê qonaxê de me got dinerxîne. Di vê qonaxê de dinirxîne. Qonaxa sêyem ji xwe di vê qonaxa hanê de hizrê mirov digê astekê gelekî pêşketî û dibêjin ino tê zanîna misoger tune ye û yan jî a bê goman tune ye. Wek me got digê asteke gelekê bilind û dibêje ti hizrên bê ti hizrên misoger tune ya mutlaq tune ye û bê goman pê bibe tune ye. Ji xwe divê qonaxa hanê de dixwestin nas bikin têgiliyê di navbera diyardeyan de. A siya xwest çi nas bikin? Têkiliyê Têkiliyê navbera diyardeyan. Şîrove bikim. Xwe diriya çi diriya çavdêriyê re bê go girîngiyeke ew pê re bê go pir girîngiyê bide çi ê sedemiyê û va nerîna heye raje ser esasê çi weke zagon radijê lê bê. Wek me got gorî Gospon mirov di sê qonaxa derbas bûye a yekem a teolojîkê hemî deyerdeyên di xwezayê de dervî xwezayê şîrove dike. Yani çi deyerdeyên hene Nava xwezayê de tê şîrovekirin di riya çi re? Di riya hêzeke ji dervî xwezayê re. A di dwa me got a metafîzîkî ye. Lêkolînên diyardeyên xwe dike û xwe dispêre hin têgînên mîna giyanê misoger. Felsefe di vê qonaxê de ji xwe Osman felsefê di vê qonaxê jî dinerxîne. A sisiya ji xwe me got têkiliyên navbera diyardeyan de tê şîrove dike yanî ew têkiliyê di navbera diyardeyan çê dibe tê şîrovekirin. Ew têkiliyê navbera diyardeya şîrove dikin di riya çi di riya çavdêriyê re. Li gorî ku dibê pêwîst zanist xwe bispêre hin têgîna. Li gorî kom dê vê zanist xwe bispêre hin têgîna ji bo vê yekê çi dibêjim? Ji bo vê yekê dibê çi metafîzîk tiştê ku ne berçav e. Ji ber ku di serê mirov de hatiye afirandin. Ji ber vê sedemê jî li dervê qadê me yê zanînê heyber jî bingeha xwe de nayê zanîn. Dubare bikin, metafîzîk tiştê ku ne berçav e. Ji ber ku di serê mirov de hatiye afirandin. Ji ber vê sedemê jî li dervî qadên me yên zanînê ne û heyber jî di bingeha xwe de nayê zanîn. Vî rengî em karin bêjin şîrovekirina me ji pozîtîvîzmê jî dawî dibe ana em digên çi determinîzmê. Yan jî em karin bêjin tekez perestî yan jî bi em jê bêjin hetmiyet. Ev nerîna zanistî û felsefî dibêje sîstema gerdûnê tê avakirin di vîna mirov de. Sîstema gerdûnê sîstema gerdûnê tê avakirin çi di vîna mirov de. Û rastiya heyber ser bingeha çi tê avakirin sedemî. Ser bingeha sedemî. Wek me got rastiya heyber ser bingeha çi tê avakirin ser bingeha sedemî. Li gorî vê aliyê hanê dibêjin zagonên di nava xwezayê de ji roja roj de yan jî ji ber xwe ve heye. Ji bo vê yekê timî heman demê de eynî encamê didin. Ji ber ku ev zagonê hanê di xwezayê de ji ber xwe ve heye, ji bo vê yekê timî eynî encamê didin. Ji bo vê yekê dibe çi? Çi bûyera heye sedemek wê heye. Piştî ev bûyer çêbibe û tiştek çê nabe di xwezayê de û civakê de bê go çi sedemek wê hebe. Dibe çi? Tu bûyer tune yê Bêgo sedemek wê hebe. Yani çi bûyerê çêdibin hem di nava civakê de yan jî di nava xwezayê de timî sedemek wê heye. Ji bo vê yekê dibêjî dema şert û mercên ew sedem eynî sedem bê dubarekirin di eynî demê de di nefsa rewşê de wê bi şiklekî hetmî ya jî tekez wê nefsa encamê bide. Yani mînak em bêjin kengî em avê deynin ser agir bigiye pela sedî bi şiklekî tekez, şêwazekî tekez wê çi ev ava hanê bê kelandin. Fetimî dema eynî sedem were di di nefsa rewşê de di heman demê de wê bi şiklekî hetmî ya jî tekez wê nefsa encamê bide. Ji alîkî di de dibêjin di navbera sedemê û encamê de têkiliyên pir mezin hene. Fetişê îro ro gi sedem bi di bil cîkî de çi bi encam bi. Yani cana jê tiştin hene di cîkî de dibi sedem û cîkî di jî dibi çi dibi encam. Yani mînak em bêjin agir heyî. Dema em avê lê dikin ev agir vedimire. Sedema vemirmewna vî agirî çi ye? Av e. Vir sedem e. Lê dema em bêjin oksîcîn û hîdrojîn tê li cem hev û di encamê çi didin me? Avê didin. Vir bû çi? Vir bû encam. Yan cana jê ew tiştê em qal dikin cîna jê sedem e û cîna jê jî dibe encam. Gelek cara di eynî demê de tiştên dubarekirin û ev tiştê hanê mirovên destpêkê di riya çavdêriyê re nas kirine. Mînak em bêjin me nas kiriye di riya çavdêriyê re piştî em bêjin zivistanê çi tê havîn tê. Piştî zivistaneke em bêjin pir sar Pişî mehek di wê di me nas kirî wê du were çi were wê havîn were. Ev gişt me diriya çi nas kirî ji ber ku sedem timî tê dubarekirin. Fe tim me nas kirî li piştî em bêjin zivistaneke pir sar û cemidî derbas bibe du wê nare wê havîn were û germahî bi ser me ro de werin. Mirovên destpêkê ew têkiliyên di nava xwezayê de Dispêrên çi? Dispêrên sedemê û encamê. Mirovên destpêkê ew têkiliyên di nava xwezayê de hebû dispêrên çi? Dispêrên sedem û encamê. Lê bi rengekî em karin bêjin qedirî yan jî dispêrên çi? Tiştekî ji derve. Têkilî navbera sedem û encamê de. Wek me got lê bi rengekî çi fatalîzm ya jî wek bêje qedirî. Û ev zagon û destûrên heyî di xwezayê de lê dinerin çi nûjba Xwedê yî. Wek me got destpêka mirovê destpêkê jî çi bûyerê nava xwezayê de hebû dispartin çi sedemê û encamê. Sedemek heye hiştî ev encama hanê çêbû. Bes me got bi rengekî çi fatalîzmê ya jî qediriyet. Fe ev zagon û destûrên heyî di xwezayê de dibînin ji ba kê ji ba Xwedê yî. Dema mirovek mînak em bêjin dema mirovek nexweş bikeve Sedema wê nêrastiyê negere çi sedema wê ya jî em bispêrin tiştekî ji derve wê demê wê timî halê bîn rewşa bîmîn ew rewşa nexweşiyê. Yani dema ez bêjim ez nexweş ketime ez bêjim wela ev nexweşiya min sedema wêna tiştekî ji dervî ew sedema a bira ez ji bo wêna pê nexweş ketime ez ê timî bimî nexweş. Lê dema ge ez ba ez rajim xwe mînak ez herim ba doktor ji bo ez sedema wê nas bikim Wê demê ez ê bigêm encamekê rast û ez ê ji nexweşiya xwe derbas bibim. Di dawî de em karin bêjin mirov kare zagonên xwezayê bibirîn. Mirov nikare zagonê di nava xwezayê de biguhere. Yani ew zagonên di nava xwezayê de mirov nikare biguhere. Lê mirov kare çi bike? Wa zagonan fêm bike. Ji bo çi ya jê xwe jê biparêze û ya jî wê têxe bin berjewendiyê xwe de. Yani em bêjin erdhejî. Zagonek em nikarin em bêjin çilo em bisekinînin. Sedemên hene dihêlî çê bibin. Lê dema em nas bikin sedema wê çi ye, ji bo çi çê dibe, em nas bikin wê kengî çê bibe, em karin wek bêjin em xwe jê biparêzin ji bedêla em bêjin hezarê kesan bên kuştin yan jî malê wan bi ser serê wan bên wêrkirin, wê demê mirov kare xwe jê biparêze û Wek bêje tê bin xidmeta xwe de ya tê ber berjewendiyê xwe de. Vî rengî em karin bêjin waneya me bi dawî dibin. Ana me bi hev re pirsê nirxandinê şîrove çareser bikin. Pirsa yekem ji xwe taybetmendiyên pozîtîvîzmê di yên herî bingehîn çi ne? Ew nerîna felsefî kevneşopî derbas kirine û li dijî metafîzîk û olan sazûmaneke nû bi pêş xistiye. Li gorî Comte qonaxên ku mirovahî tê re derbas bûye şîrove bik. Qonaxa yekem qonaxa teolojîk e, ew qonaxa olî ew qonaxa olî ya ku şîroveyên hemû diyardeyan bi hêzeke dervî xwezayê ve digire bigurîn dibin girêdan didi girêdan. Qonaxa duyem qonaxa metafîzîk e. Di vê qonaxê de me got metafîzîk li ser deyardeyên xwerû dixebite û xwe dispêre hin têgînên mîna giyanên misoger. Qonaxa sêyem di vê qonaxê de hizrê mirov bi giştî asteke Jorîn û têgihiştina ku zimanê zanîna misoger bê goman tune ye û tenê hewl dayî ku deyardeyan û têkiliyên di navbera wan de bi riya çavdêriyê nas bike û bêyî ku girêdanê bide sedem, giringiyê bide sedem û çawaniya tiştan. Pirsa min î sisiya bandora determinîzmê li ser civakê bide diyarkirin. Tu tiştên ku di xwezayê û civakê de bi pêş dikevin bê sedem tune ye. Sedemên wekhev bi cih û demê ve girêdayî ne. Encame wekhev ji nû ve diafirîne. Bi vî rengî em karin bêjin waneya me bi dawî bû heta waneyeke din û bimînin kêf û xweşiyê de.